Bernameya Kîjan Awil. İro mêvanê Eva û Maoyê min dîsa xêr hatin û em dest pê bikin. Mem ararat ji kîjan navçeya Mêrdînê ji dayîk bûye. Ez tam nizanim gorek dihat bihê me derî. Rast e. Navê sepana ku ji hêla Facebook ve wekî hebrikê Twitterê hatiye avakirin çi ye? Çîr dest, her dest böyle çîre bû. Evet, nezik bu. He ar dest. Rast e. Fan dinavê dist. Kabul mü dikin bu? Ich bin ein Brand. Sehr neu Navê gundê konaklı ya Mêrdînê bi Kurdî çi ye? Hırbeta do. Ez hırbeta bîm. Was will ich genau? Warum drasın bundan bahsedeyim? Gerçekten Dedestem var bir tane bir ama dikarım biliyorum. Tu fazla serdi. Strana ku hûn dipîsin di kîjan filmê de hatiye bikaranî? Babet teyar. Rast e. Bakalım hakikaten. Ne kadar zalim.